Navê te bi xêr? Helîmê. Xaltika Helîmê. Em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikê ji me re, xwe me bide nasîn. Xaltika Helîmê çi dike, çi kiriye, di di jiwantiya xwe de heta îro jiyana xwe çawa derbas kiriye? Me îş kiriye, me pez dohot, me dewar xwedî dikirin, me mal em diçûn û îş û emelê dinyayê heme bû. Îro em nema karibin û çû em çilo bikine wala wala. Ma tu ji tu ji dest ketiye qey? Ê ez nema karim. Kaboka min jî ketî ber me. Gelek derbasî bê Xwedê şifa xêrê bide. Aye a. Te çi kir te damarê xwe qeta? A wilo hema min lingê xwe wilo avêt damar qeta. Ya walla. Qey te gelekî teebandiye kaboka xwe. Teeba berê ye la ne ya îro ye. Eh. Teeba berê teeba berê. Berê me ew qat didît. Me em çûn bêriyê a çop pez didot. Me tanî me dikeyan me dimeyan. Dewar bûn, me av dan, me êm dikirin, me îş û emel. Diçûn paleyiyê jî. Paleyî bû, bênder bû, hemû tişt ew li berê wele em çilo bikin. Wê demê hemû tişt bi qeweta însan çêdibû ne? Ha ji xwe bi qeweta însan çêdibû la werê wele wilo bû em çilo bikin. Li cer ha hemû tişt bi makîna çêdibe. Ha wele wilo ye. Tam îca kar rehet bû û we got êdî em ê em ê bêhnekê bistênin îca xitiyar bûn ji dest ketin. Nem nema me boş vêca me ew qas me got wela vêca me rehetiyê stênin ê ew jî çû em ketin. Erê wele. Kesek li derdora te heye? Na wela kesek nine. Tu tenê? A kurkê min heye mala wî li Sêbînê ye û keçikê xwe jî min dane û ew ma yekê yek. Bi ser te de diçin tên yan? A keçikê min tên kurkê min tên bi ser min. Nêzî te ne yan li va derdoran e? Li Sêbînê ye kurik û keçik li gundin û yek li Midyadê û yek li gundin û erê wela la wela. Çilo. Ê zilamê te sax e yan na? Na wela qedirê 15 kê got rehmet kir. Na. Ê serê te sax be. Ê te saxtir Xwedê kurne min. Ê baş e xatî gelek spas mala te ava. Çila qurbana te bim. Em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikî îro em hatine li gundê we digerin gundekî mezin e xweş e. Em dixwazin hinekî tu ser jiyana xwe jiyana gund hinekî me re agahiya parve bikî. Ê wela me çi bêjim îşê gund e em îş dikin. Ew îşê gund çi ye? Tu rojê xwe çawa derbas dike bi çi re mijûlî? Xweş derbas dibin îşê me. Em di hundir û ne kêliya ku îşê me hebîm çin derve nebî. Mesela rojeke te çawa derbas be şeva qew xida tu rabûyî tu dest bi kar dikê tu çi dikê tu bi çi dest pê dikê heya êvarî di nava rojekê de çi diqewime di jiyana te de? Çi diqewimî em çêleka didoşin bin wan malin wan diberdin derve. Ji nîro pê de çaxê xwarinê wa ye firavîn a tişt miştê wilo ne. Jê pê de em ê çi bikin li hundir û rûniştîne. Îşê me ev in. Zarokê te hene? Çend? Pêncin. Maşallah tu hê ciwanî tu çend salî? Valla ez qasê hew nakim yanî me sal ma 20 24 tiştkî wilo ye. 24? 24 salî pênc zarokê te qey tu çend salî zewicî? Ê wala tu zewicîm gora wilo. Yanî? Qey tu 10 salî zewicî te xeyr? Tiştin wilo yanî çêbûne jî kê. Wexta ku tu zewicî tu Tu bêyî dilê xwe dan yan bi dilê te bû? Ew bi dilê min bû çaxî. Ew wî çaxî bi dilê min bû. Çi ecela te hebû? Wilo çêbû. Ê me dil kewta du ji bê wilo yanî. Ê baş e hê jî hê jî hûn dilketiye hebin vêca. Ê wî çaxî dewam dike yanî wî çaxî. Ê baş e baş e qe nebe bila xera nebe. Erê zaten. Ê hevjînê te çi dike? Çi karî dike bi çirim jûle? Ji kêf heywan wan li bikî ew dikî diçî midyadê bazarê wan aha tiştê wilo ne bazara. Heywan dikire û difiroşê. De heywana dikerî difiroşî baza yanî tiştimiş. Ya biçûk ev e yan ji vê biçûktir hene? Ya biçûk ev e. Te hê jî çê bike yan bes? Nizanim. Te hê biryar nedaye. Ez dibêm bes e ya Xwedê wan mezin bike bi tenduristî bes. Bes e. Zêde ne jî. Para sağlıklı bin ewna bes zêde. Bila tendurist bin, bila baş bin, bila Merhaba ji te re. Êlî navê çi ye? Arjîn. Arjîn. Navê jî xweş e Xwedê emrê dirêj kî. Îmanê diyo. Navê te bi xêr? Seyfure. Seyfure. Çi ye mana navê te? Mana navê min kita dînî. Te bi îhtimalek mezin bi erebî ye. Herhalde. Quran. Ê baş em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikê Seyfûrê kî ye, çi dike, bi çi re mijûl e? Walla bi zaroka re, bi malê re. Tu zewcandî? A. Çend zarok hene? Pênc. Maşallah. Sanki yê vî gundî jî hemû pirs ciwan dizewicin. Genellikle wilo ye. Tu tu çend salî niha? Niha 31. Tu çend salî zewicî? 15 16. Pir zû bû. He? Pir zû zewiciye. Pir zû normal a min niha li gunda temam rê. Ama insan got. Yani berî berî beriyan ha bi 40 30 40 salî belkî 50 salî mesela di wê emrî de erê hemû jin di wê emrî de hatin zewicandin. Bêyî ku ji wan jî bipirsin didan hema. Lê te dî ji bo keseke emrê wê wekî te ciwan yanî zewaca di 15 16 salî de pir ne pir ne normal e sankî ya. Ne normal e. Mal gunda xwezî ne wilo ba nexweşika me bence. Çilo çûçik zewac nav Hîn zaroka bifikire niha zarokeke 16 salî tu dibînî hiç zaroka ber çavê yekî weke zarokekî biçûk e. Erê wela nexwenc. Tu tu çawa dimeyzenê mesela tu niha dayikekî tu di wê emrê de zewiciye niha pênc zarokê te hene lê tu niha keçeke te 15 16 salî bi dilê te ye ku bizewicê. Yani wek layê got te got hê zaroka. Zarok. Yaşê zewacê 20, 25 se. Lo çûçik ne baş. Pevçûn nav malê te. Qewtayekî jê rîne naragirî. İnsan çok mişt bî. Ê baş em dixwazin hinekî tu behsa jiyana xwe bike. Tu bi tu rojê xwe çawa derbas dike bi çûre mijûlî? Walla bi zaroka re, xwarina wa re bi war ilgilenmiş dib. Mektebe jî niha asê ye. Li mal in tim û dayim. Îsal ji ber ku dibistan venebûn dê û bav ji bo zaroka gelekî bi gazin in. Yarê bi gazin in tim û dayim li mal in pev diçin. Dinya xweş ola derdikevin derve ama car dî pev digirên. Mektebe. Lê ji xwe îsal zivist îsal zivistan jî nehat vaye qeşo. Û tehtin malê de rûnişt. Derzê xwe û çê dikin. Nav zaroka de strêsa xwe tavêtin. Ma hatim û dayim hundir û de. Hemû enerjiya xwe ser serê te derdixin ne? Na na lê gorî car dî me adiz nakin. Îro dinya xweş e. Çile ye lê hewa havînê heye. Baran nîne. Ne wilo ye? Divê baran jî bibarê de baran kane barî îsal. Wê bê bê înşallah bi zina Xwedê. Ê de baş e. Em dixwazin tu pêşî xwe bidê nasî me. Navê te çi ye? Tu çi dikê? Newîm. Newîm. Xaltîka Newîm, hinekî behsa xwe bike ji me re. Tu te jiyana xwe çawa derbas kir? Tu anha çawa derbas dikê? Jiyana me li wê dirê me tiştik nedîtibû. Li ew der ku der e? Li Sêbînê. Tu ji Nisêbînê hatiye vir? Erê, li Nisêbînê çêbûm mezin bûm û ez hatim vir bûka. Tu tu bûk hatî? Erê kurê amê min e. Gund zora min çû. Televizyonê zê xwe bênim. Na na tişt nabe bêje. Da ez xwe bênim ez bikenim ne wila. Diranê min tev xerab. Dilê min dixelê ji dîş macûnî. Va zarokê talî wilo li me hat wallah. Erê wallah. Tu cixareyê jî vedixwîne? Ez cixareyê divexwim ji cixareyê zer bûm. Dîşçî got min got bes vexwe. Ez ê direnê te spî kim bes carkê spî kir. Min got dîsa spî bike. Got got tu vê cixareyê ter bikî ez ê spî kim. Min got wela Tu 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 cixareyê bikişênê tu çiqas spî bike jê wê dîsa zer bibe. Ne merhabî dilê min ji dîş macûnê dixelî. Erê bi Quran. Çima dilê te ji cixareyê naxelî ji dîş macûnê dine? Keçika pêşî xeleha ber çavê min reş bû dîsa şîrîn bû. Erê bi Xwedê. Îca te got ez bûk hatim vî gundî ne? Ha bûk ez hatim vî gundî. Tu çend salî bû wexta tu hatî? Ez 23 salî bûm. 23 salî bûm. Hatibû vê ce zarok çêbûn û dewam kir. Weke ku te zehmetî kişandiye piştî ku tu hatiye gund dixwaze hinekî behsa wê bike. Zehmetî malûm e goyek li bajêr mezin dibî gund zorayekî diçin. Ez hatim jî her kes min ma şaş. Min xwe ser heywana tişta neda paş. Yanî tê bê qey di gund mezin bûye. Û wilo min dewam kir. Em ji gund jî nerakirin û mê wilo ne. Elhamdulillah heta niha wilo hema derbas dibîn em çi bikin. Ê çend zarokê te hene? Deh zarokê min in elhamdulillah. Ji we razî bî Xwedê birayê te bêlî te bistirênî. Ê me em çi? Ê ciwanî jî ya deh zarok. Erê wela ez ciwan im ez çi bikim. Em çawa bikin? Ê baş e niha zarokê te hemû li derdora te ne yan yê zewcandî hene çûne? Zewcandî nînin keçikek min zewcandî bû û yek jî li wê tarê me zewcandiye ya zewcandî li meda Îzmîrê bûka keçamen bû û hay sê zarokê hene vay keçik li vir e. Kurik jî ew wekî kurkî dihat nedihat ew jî bi çend meha birine. Û kurkê wê dît bay ket deha deh salî ye. Ji hev dev ji hev berdan qey. Ê wele li ber boşalmê ne. Vê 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 neqlê son e yanî. Ê keçik dibê bi kêra tê me. Bi destê xwe diqî qirka me. Mêrik yanî xira bûye. Na na bila qet neçe cem. Na dibên parçe jî bikin nemeç. Ber boşanmê wala. Îro vêce îro goya dê wala sıkıntıya me heye. Ez ê çim teksîlê ji xwe re. Ew xwe ha xwe birayê xwe çûn. Lê li van dere tekstîl heye karê tekstîlê? Li Midyadê. Midyadê. Îro dest pê kirin. Erê bi xwedê. Hingî sıkıntıya yê çêdibe ev damarê wê sinir şîn dibin ev der. Nexweş dikevî. Çend care em bir şoriz bihê ji ber milê wê avêtibû erdê milê ketibû hundirû. Û a wilo. Vê cewî li vir e. Li cem me ye. Yanî hewceyê ku êdî ji vê zilma mêran re jin bêjin bes e. Bêjin na êdî. Dibê bes e. Dibê hûn min parçe jî bikin ez neme çim wir. Erê bi xwedê. Ma em çawa bikin? Qismetê me wilo bû. Her di zarok niha li wir in. Adresa kurik li vir e yek. Ew zarok jî ew zarok jî di bin xeteriyê de niha li cem bavekî wisa ku êrîş kare û. Diya wî ne, min sûncê diya wî wa ye. Dê ew wilo lê dikin. Wan xera kir yanî kurik. Erê kurik hijê dikî. Hat mala min de hingî hijê kir xwe da bir cilê tenî. Mî şiyand bene. Qey te wilo kir? Psîkopat e çi ye? Bûye psîkopat ji xwe. Qey te wilo kir got ji ber keçikê, ji ber got ez hijê dikim. Min got tu hijê dikî? Min got hûn her du jî li ber çavê hev reş bûne. Wextê tu derdikevî derve tu hijê dikî got tu dikevî hundir û tu bi kêra tê tu destê xwe dixî qirkayê. Ne mam li te a min dibin te di mala me tu xwe da ber cilê te em ne mal te a min. Me neşiyand. Em bêdil keçika min ya mezin ji xwe ew e. Vay emrê 25 e. 25 e zaroka wê jî 10 salî ye te gotin. Ê çilo çû ji ortayê derket 17 salî zewicî. Çilo çû li halkî bû. Te çima wiqa zû zewican? Wê wê xwest. Yanî ne bê kurê keça me bû hatin vir tehtîlê ew jî diya şêwê dibû. Hê eskerî jî nekiribû. Kurik bû sêmî nû çû eskeriyê. Kurkê wê yanî bû sêmî hê nû çû eskerî. Wiha wilo lê kir û got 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 tade li min dikir min nedigot min negot got min got yanî min bi xwe kiriye ez nabêjim. Law tî gotibe çima yev qe zarok çêbin gunehê reş. Vêce pay vê keçika biçûçik re zêde xera bû bi kêra hatiye. Dest hat xirxirkayê got nema îdara min ji ber dibî. Hêvîdar im ku ji hev xelas bibin, bê pirsgirêk û bê nexweşî û bê şer. Em çi bikin? Vay keçik cem e, keçikê min goz nadim, keçik yek salî bû, va bû du sal û nîvî, sal û nîvayê li cem min e. A û ya mêdî jî wa li wê tarê ye. Erê. Ê baş e wekî dî ca tu rojê xwe çawa derbas dikê, bi çi re mijûlî? Li hemdê Xwedê şikir min bi heywana derbas dikim, çêlekek me heye û nagorkek me heye. Ha wilo em çin û tên, mastê xwe dibin bi diyadê carna. Îş ez xwe reştirmîş dikim fazla naçim çiyê ez naçim çiyê got ne wextê me wî jî hebî. Rez mezê we hene pir? Na bi xwedê rezê me wilo nîn. Di rezê me hene hew. Li van derdora rez pir in ji ber ku ji bo wê. Na ê me wilo nîn in. Na erdê me jî nîn in ê birayê me ev amê me bê dûnde çû. Zarokê wî çê nebûn keçik wî bû hew. Ew navêce erdê wî ew leva kirin. Çima ma ew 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 keç jî ew keç jî ne zarok bû me tiştek dane wê jî yan na? Keç mêr bû di behr dan wê na. Di behr dan wê êvayê dî herkê behrik. Erê. Wiha wilo. Ê baş hat gelek spas mala te ava ji bo sohbeta te xweş. Ê Xwedê şikir yanî heta vê gelîkê îdare derbas bî dirûma me wilo nîne. Ew zilamê me ew çin ji xwe re îş va derke li gund. Ha şûnde dîwarê reskî bi heq çêdikin. Baş e maliya va gelek spas. Ê Xwedê ji te razî bî. We jî spas dikim. Navê te çi ye? Navê min Gulîstan e. Gulîstan. Nero te jî wisa Gulîs weke gulekê vebûye. Tu dixwazî tu tu hinekî behsa xwe bikê ji me re niha wisa me te dît hinekî kêfxweş bûm. Ez min gunda digerin Tenê kesê wisa emrê wan mezin mane. Ciwan pir dernakevin pêşiya me. Me keçek ciwan dîtî em dixwazin pê re hinek sohbet bikin. Serçava, navê min Gulîstan e, ez 16 salî me. Ez mektebê dixwînim. Lîse me, çim sinifê lîse uçê yazdeha. Erê ez yani ilerleyen zamanlarda goz mezin bûm. Erê demê pêş de ez dixwazim bibim Mielima coğrafyayê erê. Erdnîgarî bi kurdî erdnîgarî ye tu zanî erê. Ez dixwazim bibim mielima erdnîgarî. Tu jiyanê de tu ji çi hez dikê, tu ji çi kêfxweş dibê, tu xwe dikarî behsa bikê. Ez ji gerê ji Ger xweş e tu zanî ez jî gelekî hez dikim ji gerê. Ez jî wilo me. Roportaja jî gelekî hez dikim. Erê. Ji şerqiyê Kurmancî goz bêjim gelekî. Tu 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 dibêjê? Erê ez dibêjim. Tu yekê ji me re jî bêjê? Mere serçava ez ê bêjim. Ez bêjim. Tamam kerem ke. Çenda tê kurbe bi çenda te sozek wê rojehanda şev çû canê tu nehatî ez mam heya melebanda. Tirisim ya dil bêje min re ev dilo li ba min tinda şev çû canê tu nehatî ez mam heya me li banda. Saet xweş. Dengê te xweş e. Tu qet bi muzîkê re eleqedar bî mesela dibistanê de qet dersê muzîkê wan didin we? Belê, belê didin me. Çawa ye navbera te û muzîkê çawa ye? Xweş e erêz. Ez. Tu amûrek lê dixê yan na? Na ez dixwazim niha yanî herim qursa devera. Yanî ka meyzînin. Ê daha bi xêr. Erê. Gelek spas Gulîstan, malî ava. Ser çava hûn hatin. Xwedê ji we razî be. Xatî merheba ji te re. Merheba hela lawo tu jî bi xêr hatî. Gelek spas nav xêrê dibe çawa baş î? Baş im ya bi qurbana serê te Xwedê emrê te dirêj kî. Gelek spas yê te jî. Tu jî bi xêr hatî. Nav xêrê de bê gelek spas. Navê te bi xêr? Letîfa. Xatika Letîfa. Te wisa berê xwe daye nav golikê xwe. Tu çi dikê? Wallah saxiya birayê te. Aha me lapikê em din wa bin wa malin û hew. Ma me çi kin? Çend hebe ne qerebalix in ha? Ê ma vê carê Ew bê ew bazara dikî o jî wa bi xwe dî dikim. Ha, hûn dikirin difiroşin. Erê ew dikirin nê malê ne wê bênî û mê bi xwe dî ku nêfiroşî. Ê hûn çi qasî xwe dî dikin wa? Mala ew zanî hema ê go miştirî hat wê dî û ê go nehat wê mê bi xwe dî. Yanî wexta bi golik hûn difiroşin yan mezin dikin nû difiroşin? Wela bi golik jî difiroşî û mezin jî dikî difiroşî. Wisa golikek çi qasî ye? La ma ji ku zanim wela du milyar milyar kema te nego wê mê rabin ewa tu zêra ji bo nekirin enceq heqê ê mê. Zêr jî biha bûya. Erê wela zêr jî biha bûya. Enceq heqê ê mê xwe û ava xwe derxin. Wela heqê Tişkî ji were ji were namêne tiştek. Ez bêm niha dimêne ya. Hek peşik şîr me ji wa doxt me bir. Na ji şîr jî hûn mast çêdikin, penîr çêdikin û şîr û ew jî bes e ne? Ê birakê te bilî ê ava ava. Te jî gelek spas. Îca Xatika Latîfe em dixwazin tu hinekî behsa xwe, behsa jiyana xwe bikî. Îro em hatine li gundê we digerin, em bûn mêvanê hewşa te û golikê te. Ji te razî be ma behsa me çi ye la û berê. Roja te çawa diçin, jiyana te çawa çû? Hema got dinya xweş be em hemû xweş in, got dinya ne xweş be em jî ne xweş in. Ha ne wilo la. Her tişt girêdayî hev e. Her tişt pev girêdayî ye. Wekê got got xeberek hebû got dilê me kurmanca heme parçe parçe ne. Ê dergûşê me heme parçe parçe ne dilê me. Hin li vir in hin li wir in her parçe parçe li deverkê ye. Ê ez qurbana te ma ya dê Xwedê birakê we bêlî hûn gelkî jî bi xêr hatin. Û Xwedê dilê kesî neşkênî em jî teba. Amîn. Gelek spas. Hûn hatine û bi xêr û xweşî jî herin. Gelek spas mala te ava. Ti qeza nekin û ti ewa nekin ê ev e. Tamam tu dua bike ji me re bes e tiştek nayê serê me. Qencê Xwedê law duayê qencê Xwedê. Gelek spas bi xatirê te. Birayê te bê law di her roxir bijor. Temaşevanên hêja em westiyan gelekî geriyan lava gund, me li vê derê ji bo bêhnvedanekê birûniştin, zarokê gund jî li derdora me kom bûn. Em ê niha hinekî jî demê ji wan re veqetînin ka ew ê ji me re çi bibêjin. Merheba ji we re kê biaxive pêşî? Çatvê ez. Navê te çi ye? Serhat. Serhat tu çend salî? 13. 13. Ê Serhat tu çi dikê? Tu rojê xwe çawa derbas dikê? Tu karê ji me re hinekî behsa xwe bikê? A. Ha kerem ke. Em sibê em dirabin em çin çêleka didoşin. Tu didoşê? Em mekînê didoşin. Wa. Êdî kes desta nadoşe çêleka? Na. Ê çend çêlekê we hene? Şeş. Û peyra em diçin ber wana û peyra em tên malê em wa êm dikin. Tu diçe ber çêleka? A. Tu diçe heya ku derê mesela hûn gelekî dibin dûr yan na? A. A em diçin. Ê tamam. Piştre? Piştre em tên malê peyra em wa êm dikin û dîs golkê wa jî diberdin ber wana ji bo ku şîr bixwin û peyra Wilo ya. Nema. A. Xilas êdî. Mesela hûn ev qas zarok hûn li hev kom bûne hûn nava rojê mesela niha dibistan jî nîne ji ber ji ber nexweşiyê. Hûn naçin dibistanê jî hûn hemû dema xwe li malê li nava gund derbas dikin. Wextê hûn li kom dibin hûn çi dikin? Em em Mîstik mîstika dilîzin? A em xar dilîzin. Xar. Wekî din? Û çamçikê. Çamçikê. Ew tu lîstikek çawa ye kuro? Ew na li topê dixin êdî baz din vê ca ê go wî dî çin lingê xwe deynin ser topê ew wî na ebe dikin. Wekî din? Nema wilqa ye. Navê te çi ye? Berekat e. Berekat. Çiqa çavê te xweş kin kuro? Ba ma tu ne çava meyzênin. Ez çavê te bes ki belkî dixwazim çavê te meyzênim. Min e xweşik wisa reşik xweşik wek zeytûna. Erê wilo ne ma. Erê wilo ne ay bi xwe dizanê. Tamam tu çend salî Berekat? De. De. Lo tu biçûktir xuya dikî. Ba. Tu bi zanebûn xwe mezin nakê ne? Na na ez de sala. E ka te, te got ez ez lîstika bêjim ji we re. Çi lîstik hene wekî din? E, futbola ya. Futbol wekî din? Lîstikê geleriyê ku di nava gundan de tên lîstin nîne? Belê. E, ya kevire heye. Mesela mesela ew lîstika kevire çawa tê lîstin? Tu li û li devê jî. Aa, wanê heftok tu wê dibêjî. Wî wê ya ez jî dizanim. Erê tu dizanî ne? Wekî wekî dî te çi bêjê ji me re? Tu çi dike mesela hevalê te got ez ez şeveqê radibim diçim ber dewar em wan tênin êm dikin û zaçin zaçi tu jî tu şi karekî dike yan na? Erê. Tu çi karî dikî? Ez çim ber paz. Erê. Wow. La gotinê te jî wisa tije ne ha. Peyvê te qelew in. Em carna û tê ez paz malê têlim. Çim ber wanakê carna jî em şivanê me em berdim ber şivan. Çim pêşa pez pezê xwe diveqitînim. Çend pezê we hene? Ra nizanim. Belkî 13 hebin. 13? Ê ne gelek in. Erê. Ê tamam spas bereket. Min got civata we xweş e ha we her duka xwe daye ber tavê. Ya dê erê erê em her du xweyê hev in jî. Wa! Em xweyê şîr in em ne ê ba em şîrê hev xwariye. Me şîrê hev xwariye. Erê erê. Em hûn li vê de hûn cîranê hev in hûn nêzî hev in. Em cîranê hev ev mala wê ev ya min e. Mala wê li vir û ya min li vir e. Di vê jî dixwazim tu hinekî behsa xwe, behsa rojê xwe berê bikî. Ka te çi çîrokê ji me re bêje? Devê tûrikê xwe veke ji me re. Tê ka wê çi derkeve jê? Gorna bavê me ez nizanim çîroka bêjim çîroka nizanim bêjim. Na na çîroka jiyana xwe ne çîrokê. Me nizanim jiyana xwe jî nizanim. Mesela te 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 emrê xwe çilo derbas kir? Behsa emrê min meke, behsa derbaskirina min neke. Teslîmê Xweda û hew. Ê tamam. Gelekî ziyad û ziyaqet bar diye û hew. Ez nema zanim, nema bêjim hew. Tamam. Çawa? Cihê wê nexweş bû. Çima? Halê wê nebû berê. Ji ber wê zehmetî kişandiye. Erê. Yanî bibore min nexwest ku ez wan rojê berê bênim bîra te û dîsa dilê te bişewitê. Birakê te sax bî û kesê te nayê bîra min heft kevrê bi got pay wê devîn. Heft kevrê bi got bera wê bitir. Îro. Îro xwe deşte razî me kêra xwe ji Ya muhim ev kêliye. Baş e mala te ava gelek spas. Ya te jî kê Xwedê birayê te bêlî. Te jî.